Temaşevanê hêja di derbarê avakirina geraca nû û vekirina wê li bajarê Qamişlo êdî em careke din berê xwe din nûçegana xwe Sara Hesen li gel me hazir e. Sara dema te xweş be. Sara hema ji destpêkê de dîsa em dest pê bikin. Ji ber ku înternet li gel te diyar e li cihê ku disekinî ye gelekî zeyîf e. Gerac li ku hatiye avakirin, hejmara seyeran dikare çiqasî hilbigire. Her wiha ev kîjan erebe cihê xwe di vê geracê de digirin yanî ê kîjan xetê? Belê silav ji bo te Aras. Niha ez cihê garaca nû me ev jî li ser ya Hîzamê ye. Ser hîzama alî ku derdikeve Qanat Swês wî alî de ye. Rastî jî ev karac belkî ev demeke di proja Şaredariya Bajarê Qamişlo de ye ku çê bikin. Bi vê yekê yanî ji bo ku Rastî rawestandina seyareyan, erebeyan di hundir bajar de qerebalixê ku bêtir çêdibe. Ji bo jî li ser hîzamê êdî rehet çûn û hatin wê çêbibe. Niha ev doh hatibû vekirin yanî doh vekirina wê bû, îftîtahiya wê bû. Ji saet nihan de dest pê kir îftîtahiya wê. Ji xwe karacik xwe li vir cihê xwe digirin. Ji Dirbêsiyê bigir, ji Amûdê bigir, ji Tirbespiyê bigir him jî hinek ê di hundir bajar de hene. Lê ez dixwazim vê yekê peyamek vir werbigirim ka ewna çi dibêjin, bi dilê wan e ya na. Niha ajokarek li vir amade ye, ez ê jê bipirsim. Destpêkê ev karaca nû li we pîroz be. Li me timamê pîroz be saeta xweş mela ava. Gelek spas. Na hûn vê karacê çawa dibînin? Ê kur e? Yanî dema ku ev hat avakirin cihê razîbûnê ye yan na? Belê belê cihê razîbûnê. Ez ji 98 ve yanî bêjim ser xetê ne fosa me haya. Ê kîjan xetê te? Xeta Qamişlo Mabedê me. Ha tamam. Ew siya dêrikê ji mişkile nîne di wir de. Bes daxwaza me çi her we xwe pê kin û saeta xweş yanî vî rengî bes Garajeke meselen cihê roşna şifêre heba meselen ew em misilman em dixwazin mizgefta Kabê bibin mêjê xwe tê de tê de rûnin xwe pêk bênin ew qeza me bes ema garaj baş e feraha milet dizanibin ku kareke em ser û cihê erdê ji xwe dişixulin em pêk tênin. Ev karac wê Ji saet çi heya saet çi de vekirî be, te dî hinek hene heya êvarî berî êvarî digirin. Wê ev heya saet çi berdewam bike? A berî niha carê saet dor bû saet 6:30 heft girtin. Ev nake dewama bêhtir dirêj e û stradekî feraha saet xweş. Wekî dima me çi bêjin hema çi karibin alîkar bin meşrû xweş di rojava de ava bê milet pê mebsût bin kêfa me tê. Niha êvarî jî heya êvarî heye yanî em bêjin saet neh be 12 be evna jî hîn hene te dî gelek kes êvarî karê xwe xilas dikin ê got dixwazin derbasî bajarê din bibin. Bajar timamî her derê ku mutewasıl hebin taksî li vê dê hebin têne vê saet deh jî vê dê nûh nîv jî bi şev alem çê dimeşê wê şeva ez hatim dor saet 8:20 deqe min lê de şima re bilam kab hebûn mewcûd bûn alem Alîkar e bi xwe re vî tiştî qenc e. Gelekî spas ji bo we pîroz be. Pîroz be ji bo temamê saeta we xweş. Elo mizgefit û xanîkî ji bo şifêra yani karavanek ha çi bê. Yanî xanî ji bo şifêra tune ye niha ev ev cihê ku ava kirine li kur e yani cî çi. Cihê îdarê ye cihê îdarê ye bes em pê zanin meselen berê hem mizgefta kevn hebû şifêr çi newê de xwe dirêhen mêja xwe dikin çê xwe dikirin bes li vê dekê meselen ev qe pêk anîne bila karavaneke çi ji bo şifêrê distana ha vîna yanî her qenca xwe kirin bila qenca xwe bine derê yanî. Spas saeta we xweş. Gelek spas ji bo we jî. Sax be hemdê bavê te. Belê Aras yanî ev cihê razîbûnê ye, tiştekî baş e. Niha hemî bajarê erebeyê ku derin hemî bajara ji aliyê Dêrikê de bigire, ji Çilaxa, Tilhemîs, Tirbespiyê, ji aliyê Qamişlo em bijin bi taybet aliyê Amûdê, Dirbêsiyê, Hesekê yanî ev karac derê hemî Cihan. Ew cihê li ser siyahî bû te dî ew diçû bajarên deverên din lê ew ya hatiye vir ev cihê nû. Ji bo wê jî yanî şifêr ajokar kêfxweş in bi vê cihê nû. Rastî jî dema ku ez hatim çavê min li vê li vê cihê ket ez jî kêfxweş bûm ji ber tiştekî bi vî rengî Projeyekî bi vî rengî di Rojavayê Kurdistanê de were avakirin wê gelekî xweş xweş be ji bo wê jî bi vê yekê êdî yanî ajokar jî dibêjin tiştên baş e lê dixwazin kêlek wê cihekî ji ajokaran re çêbikin ji bo ku xwe tê de rehet bikin yanî ji ber. Demdirêj e yanî ji serê sibeha de heya îvarî jî ev dem vekiriye, dem nayê girtin, vekiriye dere hemî bajaran ji bo jî ji bo ku tê de yanî xwe rehet bikin. Bi vê yekê niha ez karim hinek dîmen ji we re bidim xuyanîkirin. Him cihê ku her kes erebeya xwe bisekinîne heye ji xwe li ser wê tûtiyê ku çêkirine yanî Tavik li wan naxê baş e yanî tiştê ku wilo çêkirine. Yanî mero dikare bêje tiştekî bi vî rengî hatiye çêkirin û mesaheta wê gelekî dirêj e Aras yanî ne tenê ev cihê em dibêjin yanî cihê ereba tê sekinandin ev mesahek gelekî fire ye û aliyê din jî mesahekî gelekî fire heye yanî hejmar yanî em bêjin gelek hesabê gelek tişta kirine û deriyê wê jî ji xwe du deriyê wê hene ê çûn û hatinê ye. Ji bo jî yanî ev tiştên baş in ku hatine çêkirin ji xwe projeyê ku di destê şaredariyê de gelek e yanî ne tenê ev garac wê garacê Bolmanate jî çêbibe di demê pêş de yanî heta niha hîn cih de hîn tiştê wê çênekirine lê Di demên pêş de wê ew jî dest pê bikin. Yanî meriv dikare bêje şaredariya bajarê Qamişlo dest bi projeyekî baş kirine ji bo cihê bolmanata, cihên erebeya foksê ku derin derve û di demên pêş de jî wê gelek tiştên din jî çêbikin çi cihê şaredariyê be çi daristan bin li wan derna wê hinekî bizabitîne Aras. Belê Sara. Em spasiya te dikin Sara bi hêvîne ku her tim wisa bajarê Qamişlo bê avakirin û her avakirin li pêş ya bajarê Qamişlo be. Gelekî spas ji bo nakê te nûçegana me Sara Hesen bi awayekî zindî ji bajarê Qamişlo li gel me hazir bû.